Dem baş bînerên me hêja û delal. Bi xelekeke nû ji bernama serpêhatiya malekê îro em li pêşberî we ne. Îro em li bajarê Hesekê ne. Di xeleka me ya îro da em ê çîroka jineke Efrînî koçber bi hevdû ra nas bikin. Bîranînên ku nehatine ji bîr kirin, ruxmî êşa giran ku tê de derbas bûye. Di nav rojên wê de çîrokên mezin ji berxwedaniyê hatin nivîsandin. Çîroka jinekê ku ji bo jiyaneke azad bi rûmet tê dikuşe û li ber xwe dide û li benda vegereke bi rûmet û bi ewle ye. Anê em spasiyê te dikin. Îro em bûn mîvana mala we ji ber nema serpêhatiya malikê. Em destpêkê te nas bikin nav paşnavê te, tişt kîjan gundî ye, kîjan bajarî ye? Em jî bi xêratina we dikin, em dibêjin bi xêratin. Navê min Emel Qereman e, ji Efrînê, ji navçeya Şera û ji gundê Şera. Gundê Şera. Wextê îro em dibêjin gundê Şera. Em dixwazin nas bikin taybetmendiyê vî gundî çi ye, çi navdar e, bi çi tê naskirin. Yanî di alî civaka wî de, di alî xelkê wî de, di alî çandin û tiştê tê de dihat çêkirin. Xwedê berî giştika ez dixwazim ji bo şera bibim. Nizam yanî belkî va tişta bala giya dikişine te got şer Yanî şer dide û bi taybet jî di gundê şera de şer tune bî. Ez nizam yanî em negihîştin vê awê ez nikarim vê dîrokê jî bibim. Yanî bi taybet gundê şera yanî wa meselen em bên şer dikirin ya cîran ya meselen ser tiştine tune bî ev tişta. Belê. Yanî gund bi hezkirin dihat naskirin meselen bi çanda xwe, bi exlaqê xwe, bi cîrantî. Mînak ez tiştekî bibim meselen pele dima te dî pele diket xerbî Digotin degişî. Belkî wê şûreya bibîm jî tu nizanî len û negiştin wê tiştî jî bi hev re diçûn hare dikirin. Di wê derê de meselen di wê demê de tune bî meselen bi gûnke herin bi pere herin tune bîn. Bi hev re diçûn alîkar meselen zeytûn ba, pele ba, baxçe ba her tiştek ba. Bi hev re diçûn. Kesê makîna ka meselen gi bûye pere, gunik tune bîn, pere tune bî. Meselen tu cîranê min ê pelê te maye ketiye xerbî gerek em bi hev re herin bi te re derbasa pelê te bin hare bikin xelas bikin. Zeytûn eynî kezelêk baxçe wenakî meselen min baxçe biçanda cem te tune ba min dida te. Ê te rez bî te dida min. Zeytûn wena yanê di gund de merikane bibê Î tewrî fiqare di gund de belkî yanê zêt û zêtûnê jêr kom dibî qaser î mûsim hey yanê kom nedibî. Î mûsim hey ekîd meselen radikir dî dina mesref dibî yanê hew çanda hebî hew hezkirina hebî firotan tune bî. Yanê ekane bêm ji destpêkê de firotan tune bî. Darikê sêvê di hewşê de ba meselen fawakê ba tiştik ba firotan tune bîn didan hevde cîranê hevde mînak ez bêm kalê min pez dihewand. Mêş hebî li cem, hingiv, ê ne tî bîrê min firotan hebî. Cîranî gende meselen bezî xwe tune bî, berî giştika digot be cîranî xwe re genim weno meselen wextê li bêdera radikirin digotin ev xiste ê meselen ê he erdê xwe tune bî însan gîne wekî hev dibî bes hev di radikirin. Kes bi wê tunebînê nedihesî, kes bi fiqarebînê nedihesî. Ev mûsima vî ye, ew vî ye, ew vî ye, vî ye xista vî ye, vî ye xistê giya belav dibî. Yanî li her tiştekî weno. Em bên genim, em bên nûk, em bên nîsk, em bên ew. Yanê gî tişt wanekî li hevdu parve dikirin, pê nedihesîn. Malî yek bîn. Misal em bên mala filanî ye, mînak ez bibêm ser dewatê. Dewat çê dibî, ez naka dîsa jî bibêm, belkî ev ê tiştê bibêm, tu bibê nizam ez nas nakim, ez negihîştimê û tu negihîştê jî dewat sê re dibî. Digo xwende. Xwende meselen dawet îro dawetê vê malê ye, xwende li ser cîrana bî. Cîrana meselen xwarinê wî, xewê wana mîvan ew dikirin. Kirîf dihatin, kirîf sibê dawetê dihatin nav mala digeriyan. Malbeta jî meselen wekî tiştekî hediya didanê, yesen î pere didanê, î parçe qumaş didanê, î tişt didanê. Yanî hebî hebî hezkirin hebî, rih hebî, cîrantî hebî. Yanî li gorî te tiştê anî ser ziman taybetmendiyên vî gundî yanî tersî wetaya navê wî ye. Gundê Şera em bêjin gundê Şera. Yanî tersî wetaya vî navî hezkirin bû di wî gundî de. Yanî tiştek pir xweş e jî bi rastî her gundek di Efrînê de taybetmendiyekî xwe heye. Tiştekî tê naskirin û navdar e. Anê tiştê kevin di wî gundî de hebûn. Misal em bêjin kani, şikeft. Zaret hebî. Zaret navê wî çi bû? Ew zaretê Henên bî. Na ew lê gerekê Henên be. Zaret. Zaret xelk kengî diçû ber zaretê? Çi dikirin dema diçûn wê derê? Jinên gund mesela mezinên gund? Mesela te dî yanî Însanê berê tam bî. Erê. Bi her tiştikî bawerê xwe hebî. Rast e. Û dibên yanî hêvî jî ji serkeftinê mestir e jî. Belê. Yanî meselen ê zarokê xwe nedibîn diçîn sing dikitan çê dibî. Diçîn wê zaretê meselen pêncşemê diçîn şema vê dixistin. Xwestekê wan heba meselen nexweşîkik ba qiçik çênebîba. Yanî tiştê hana bawerê xwe dikin û dibî jî. Ne nedibî dibî jî yanî. Rast e yanî wextê bawerî û yeqîn mesela tiştekî tê kirin yanî bi wê hêviyê ve xelk tê girêdan. Ba te wek malbat wek malbata te darê we hebûn li gund? Erê. Darê çi bûn? Darê zêtînê bîn. Çend dar te hebûn? Bi xwedê 1000 û hinek bî. Darê zêtînê bî, beîv bî, rez bî, erdî bûş bî, me baxçe diçand, sal bi sal genim ba. Te dî yanî bi xwe erd Sal bi sal tiştekî naçînê, salikê nûk e, salikê genim e, salikê cihe ye, pez hebî, yanî xêr bêr pir bî. Wexta hûn diçûn we zeytûnê xwe radikirin, hûn çawa diçûn, sibê zû hûn radibûn we çi dikir? Sibê zû tu radibê teban ê zeytûnê jî ila dikî pir zû rabê, tu berî giştka çiqinê xwe û xwarinê dikî, tu bi hev re derê saet dibin nehe dehe, tu rû dinê meselen xwarinekê tu qe jê hez nakî li wê çûlê bi wê kombînê yanî çiqas xweş dibe bi te, tu çay li ser êr çêdikî, tu dî denê bi hev re dixwî yanî belkî hîn tu zêdetir jî dixwî ji xwarinê li mal bêtir tu dixwî ji ber ku li çûlê ye li hewayî pak e yanî bi rastî Rast e. Yanî ekonomî te êşa me vekir. Rojên xweş bû mirov wextê danên zeytûnê xwe hebin û sibê zû rabê zeytûnê xwe bi destê xwe re kê. Te dî xelkê Efrînê bi zet nê girêdanbûnek darê zeytûnê pir mezin heye. Yanî hêviyê xwe li ser wan daran girê didin. Niha cejnê we cejna mezin hebû, cejna biçûk jî hebû. Te dî me behsa deweta kir. Cejn we çawa pîroz kirin? Yanî adet û teqalîd di cejna de çawa dihatin kirin? Xwedê te dî cejnê mezin ê qurban e. Cejnê çûçik jî yanî ew bû tiştê meselen berê berê çi dikirin meselen hîn em biçûk bîn jî teqrîben hêvarê eydê hesabê xwe dikirin meselen kufte çêdikirin, sermîsak çêdikirin yanî Lê zarokî çiçik çiqa bo kincina şa dibî. Yanî ez karim bibêm meselen cilê xwe dikir bin serî xwe xew dikir îna nedikir sibe bibe ino eyd e. Sibê eydê dibî berî giştika diçîn ser tirba. Eydê xwe bi miriyê xwe re dikirin ser tirba sibê eydê vedigeriyan. Heva cejnê biçûk cejnê mezin jî zêtir her malikê qurbanek xwe hebî. Piştî ku ji Ser tirba diftilîn mêr diçûn camiyê, piştî wê jî dihatin qurbanê xwe dikirin û artix ziyaret dikirin meselen diçûn cem hevdu eydê xwe dikirin û di cejnê qurbanê de wa ber xwe dihat şerşêkirin dibî sê tilt meselen tiltik digot hediya tiltik jî tu bela dikê tiltikî jî tu dixê gereke du roj sê roj nemîne ji ber ku yanî me belkî naka di nav gotinê xwe de kir Însan giştî yanê ne wekî hev dê. Hinek vêr heye, hinek vêr tune ye. Gereke cîranî te jî yanê bixwe. Nabe tu goşt bixwe û cîranî te jî bê goşt be. Mesela her kesî park diday wek mînak minaka çêrê kirî mesela wek zêtîna belkî wek kesî ki berx nekirî par li cem we zêde zêdetirî malê ki berx şerjê kirî. Rast e. Yanî ev tişt jî ji hezkirinê tê û him jî ji civakbûnê tê. Xelkê gund girêdanbûna wan bi hev dûr e. Niha anê di gund de, di gundê we de mesela wextê îvar dihat, bi taybet di zivistanê de te dî derketin pir tune bû. Hûn wek jinên gund, hûn wek malbat, we şevê xwe çawa derbas dikirin? Xwedê ez dikarim bi te re bibim yanî belkî ez bim ez jî bi emir ne çûçik çûçik im bes lê ema tê bîra min û ji me re jî hewl dan. Erê rast e. Me şevê xwe bi çêroka derbas dikir. Erê tu ji me re ez dixwazim vê nas bikim. Yanî ez dixwazim bigihêjim vê yekê. Bi çêroka derbas dikir. Mesela giştî li dûr pir mala sobe ji tune bî pixare hebî. Nizanim giştin pixareyê we dî belkî we pê 20. Belkî naka pixare çi di vêla de wek menzar çêdikirin. Bes berê di mala de mesela digotin xanî qentir me. Ê me hîn haliya heye jî, xanî qentir me pixare çêdibî. Mesela xane mezin bê bi du ciha pixare hebî. Li dûrê rû dinişin î mezin mesela çêrûk hewa li dan bi wa çêrûk na di xew ve diçîn. Yanî çêrûk bîn xweş bî hezkirin hebî, hezkirin rih hebî. Mesela giştiya li hev kom dibîn yanî xwarin ba, sifre ba, çi ba gî yek yek bi hev re rû diniştin. Yanî merek wene bibê naka kok ne wek berê ye. Bi taybet em bên wek gelê Kurd, wek gelê Efrînê kîja gaw rindin çêbî. Demê rêya Ewropa vebî, kesên me derbaza Ewropa bî, sîstema wir nas kirin, hin kes ji wir hatin yanî gawrandin çêbî, guhartin çêbî lê ema în ew çanda maye. Em kanin bên wek berê nemaye lê maye. Hîn maye mesela em bibên hîro mirîk bimre, dewatik bibe yanî heye li kêlek hevde disikinin. Belê. Yanî tiştek pir xweş e jî mirov wextê bi çandê xwe ve tê girêdan yanî biçe kur jî yanî ew çand pêr dimîne. Erê rast e hin guhartin jî çêdibin bes ew çand hîn pê re didûme yanî. Anê niha di gundê we de yanî teqrîben hêjmara mala, hêjmara kesa malbeta tê de çiqas bû? Teqrîben 300 mal bî. 300 mal bû. Yanî gundik mezin e jî. Gundikî ew bî zanê bi xwe gund hejmar ewê gindi bibînî mesehî gindi küçük e bes mal pir in. Mînak em bên gundê kêlek me em bên xerêbe Meseha wê fere bî. Bes gundê wê çû bi malê di wan çû bîn ji hev dûr bin. Ê me na mesela naka di wextê tu bi herê şera tu pê dihesê gît ser hevdi re. Malê di wana gîl cem hevdi. Gî girêdayî hevdi ji hevdi dûr hev nedikirin. Meseha ne ew fere bî. Rast e. Niha roja Newrozê rojek pir girîng e, bi wate ye, pîroz e ji bo yanî me Kurda. We roja Newrozê çawa pîroz dikir? Bi xwedê roja Newrozê mesela em bên zaroka çi dikir? Zaroka teker didizîn. Teker ji mala didizîn, mazot didizîn. Yani tişkî xweş bî, xweş dizi. Te dî carna te dibê dizi, bes carna dizi xweş e. Xêr e ne ji bo şexsî xwe ye. Ji bo qediyakê ye, ji bo tiştekî ye. Ji bo şahiyekê. Erê berî wê bi hefteyekê zêdetir teker didiziyan û vedişartin. Piştî wê demê xwe dihat mesela em bên siba Îd Newroz e, giştî dibirin serî qerêc, Giştî çê dikirin û heta yanî gotinê Nêrûz ew dikirin, 21 Azarê Azmîş dikirin û ar vê dixistin û wek milet jî mesela vê yalî rê wê yalî rê tûrê kesk û sor û zer çê dikirin, çê dikirin bi we dikirin. Demê ew piştî ar vê xistin dadiketin milet jî pêşwaziya wan dikir û em dibên bêdera li ser bêderayê mesela her ciyekî her gundekî li ser bêdera şoyî Êvarê Eid Nêrûzê çêdibî. Ev êvar bû. Êvar bî bi taybet ji şera jî belkî ji her derekê kom dibî dihatin. Ji ber ku ciyê wê xweş bî û miletê wê jî yanê ekanim bêm yanê ê şayiyê bî. Ji her derekê kom dibî dihatin mesela em bên Xirêbe, em bên Çema, em bên Be'rava, em bên Qerqîna gundê dûrê nêzîk hêvarê giştî dihatin û derê yanê şayî çêdikirin bi hev re. Heva berî sibê Eid Nêrûzê. Erê. Û sibê we çi dikir? Hûn sibê radibûn û we çi dikir? Hûn diçûn ku yanî Newroz li wir li kîjan qadê dihat pîrozkirin? Bi xwedê sibê jî zotir yanî ne me got hêvarî şev şayî bî sibe îna nedikirin meselen Newroz were meselen her hinik bi rengekî hinik hev cil ji xar çêdikirin hinik hebîn al bîn hinik hebîn tedî rîban yanî tiştê wan ew dikirin bi wê yanî dihatin naskirin. Sibê jî her kes li ereba xwe lê diniştin meselen neqlê li ciyekî, ciyekî fere, alan fere be. Meselen Newrozê carna me re Newrozê başûr wana dibîne ne wekî Efrînê tev de bî. Xêr e meselen tu pê dihesê ê başûr e ê û derna çûne sêranê ne Newroz e. Newroz kombûn e. Eynî li cîkî giştî bi hev re kom dibîn û yek Newroz bî û yek şahî bî bi hev re. Rast e, te tiştek pir girîng anî ser ziman, Newroz kombûyîn e. Erê. Yanî bi rastî bi taybet gelê Kurd yanî bi civakbûna xwe tê naskirin, bi kombûna xwe li dor hev di tê naskirin û îro em dibînin vê tiştî jî. Anê dibîstan di gundê we de hebû, zarokê te dixwendin? Erê. Hebûn. Hebû. Çend zarok te hebûn? Çar bîn. Çar diçûn dibistanê te jî. Niha hemî li vê derê ne lê derketine ji ba te. Bi xwedê du keçik min bîn û du zarok bîn. Keçik zewiciyan. Belê. Zarok jî yek kadro ye yek jî şehîd ket. Yek şehîd e û yek kadro. Şehîd nabirin yanî şehîd şehîdê me hemiyan e. Anî niha di gunda di gundê Şerra de xwarinek pir navdar heye di gundê we de. Xwedê heye mesela em bên kutayî kutayî yanî ew bêli bî şîvikî kevnar bî. Ne mena ku belkî di nav gotinên xwe de ji go kufte, kutayî, boranî. Hevna yanî edi esasî bîn. Erê niha boranî her kes nas nake boranî çi ye. Bi rastî carna em derbasî hin malên din dibin dibêjin no boranî nas nakin çi ye. Tu ji me re behsa vê xwarinê bikî. A te got boranî belkî her kes nas nake bes her kes jî navekî lê dike. Hinek dibên şorbê dew bi xwe ne şorbê dew e. Boranî meselen mast e berî gî esasî nûk e, nîsk e, bacanê reş e, bacanê sûr e, pîvaz e. Çawa tê kelandin di nav mês de ev tişt? Di nav mês de masî xwe digerîne, em dibên digerînin, kel ket dikin. Hinek hene xwe dire xave dikin, hinek hene jî wek bastirme çê dikin, tevlê dikin. Te dî yanî te xwestî nexwestî taybetmendî her malekî di rê û rêbazê şîva de bi rengekî ye. Erê rast e. Anê niha meselen wextê hûn radibûn sibê di gundê xwe de. Yanî wek cîran, yanî têkiliyê we bi hevdû re çawa bû? Wek jin bi taybet ez dixwazim nas bikim, ne bi giştî, hûn wek jin, jinên wî gundî. Bi Xwedê ne me nika jî çêrekirî yanî hezkirinik hebû. Yanî heta mesela neçûna te dî me nika çêrekirî me wek bi taybet şera malê me ji hev ne dûr bûn. Yanî heta neçûnê deng li hevdî jî dikirin mesela ser dîwê re denge li hevdî dikirin tu çi dikî tu çi nakî tu bûşî ka were em çîçkê rûnin. Mesela karî me heba wê cîranê dihat min mir hare dikir. Ê min tune bû ez diçûm min bi wê re hare dikir yanî ev riha hebî. Yanî qutkirin tune bî. Û piranî karî meselen mêrê wî gundî ê çandê bû mesela çandinî çandinî dikirin. Niha ji bilî zeytûna ti dar din jî hebûn dûr de? Beîv hebûn, gûz hebûn, li vê dawiyê meselen fewakê jî çandin, rez hebû. Belê. Erê. Û li kêlek wê nêz. Û pez jî hebû me got yanî meselen li Yanî ille pez bi taybet ji qut nebî ji gundê me. Erê. Yanî meselen ço ne no weke no pez çi ye ez xizmet nakim na ji ber ku şîr û masî pak bixwin. Rast e. Yanî qut nebî pez. Niha nê wexta em behsa çandê jî dikin. Te dî girêdanbûnek bi çandê pir yanî pir mezin di Efrînê de heye. Wek stran we çi guhdar dikir berî li wê derê? Wek stranbêj mesela hunermendên bi nav û deng dihatin naskirin di wê demê de. Wek kî hebû? Te dî niha wextê em strana guhdar dikin tiştek pir girîng e. Mesela em dibêjin filan hunermendek hebû yek kevnar meselen dîroka vê çandê diparast, dîroka axa xwe diparast. Li ba we li Efrînê wek kî hebû? Ê hebûn ew Elî Tico hebû, Cemîl Hûro hebû. Wana bêliyê li ser cîhanê, li ser tiştê dibe, li ser yanê ne weke stranê naka meselen yanê biborînin eşq û meşq. Yanî heta kesna eşq nas jî nekiriye. Eşqa axê, eşqa welat, eşqa milet, eşqa dar û ber û zêtûnê. Rast e yanî me jî me stranê wan jî guhdar dikirin yanî bi rastî di stranên wan de yanî eşqa axê heye ew jî eşqa herî bi wate û girîng e. Belkî naka te çêre kir ser dewetê meselen hene hebû hevalûk dihatin kirin meselen hêvarê dewetê hew hevalûk nedihatin kirin yanî bi rastî Nizam mero behsê dikî mero pê dêşê ji ber ku tiştê çû jî venagere. Rast e. Û rojên pir xweş bûn jî. Anî te dî wextê me re behsa rojên xweş dikê, nê elbet rojên bi êş jî bi we re hatin derbaskirin di Efrînê de. Taybet ew berxwedaniya 58 rojan tiştek pir bi êş bû lê berxwedaniyek dîrokî hat nivîsandin. Yanî gelê Efrînê muhra xwe li dîrokê xistin di wê berxwedaniyê de. Em dixwazin ji te nas bikin wexta şer hatî li ser axa Efrîn. Şerik çawa bû? We di wir de çi dît? We çawa li ber xwe da di 58 rojan de? Xelkê li wê derê çawa xwe bi rêxistin dikir? Ez dixwazim va tişta ji te nas bikim. Xwedê belkî min aka di nav gotinê xwe de jî got yanî taybet Efrîn û zêdetir jî gundê Şera yanî min got hezkirinek hebû, xweş bû yanî ji her ya ciyekî de Ji ber wê jî te dît dijmin cihê xweş û aramî û kêf bernade. Belkî giştî jî dizanin, belkî naka te jî anî ser ziman 58 roa yanê teyare neskiniya. Û yek şehîd jî bi mermiyê şehîd neket, giştî bi teyarê. Lê em jî wek dayîk mîsal em bibên, wek malbet, wek şexs, wek kesayet yanê her yekî bi çi kanî kir. Kêlek şervanê xwe sikîn, mînak em bibên xwarin çêdikirin. Mesela me xwarin çêdikirin, şer pir dijwar bî, wana nika xwarinê xwe çêbikira. Xwarin dayî kom dibîn li ciyekî xwarin çêdikirin û ji şervana re rê dikirin. Bi rastî û ji a di jî ez kanim bibê meselen milî sînor de meselen bên Marsa Dêrsiwanê û derna te dî sînorê ew ye. Şer ji wir de dest pê kir. Milet ber ve ew hatine ew şera de hatin. Me hewna bi ci dikirin, mal ji wan re bi ci dikirin, xwarin çêdikirin, meselen bên mêra parastinê xwe dikirin, derdiketin parastinê, jina jî xwaran xwarin çêdikirin. Demê şehîd dibî gî dibîn alîkar, yanî şehîdê xwe re derdiketin. Yanî carek din jî ez bibêm. Efrîn bajarekî weqasa çûk heftê û çend teyare derkeve ser û dinyaya elemê gijî dît û dinyaya elemê gijî çavê xwe girt. Yanî milet jî yanî pir mihawele kir dernekeve lê arta dîtin yanî meselen komkujîkê çêbibe. Yanî bi zanebîn dikir zanebîn meselen Nêzî xanî wî lê dixist, nazî xanî wî lê dixist ji ber ku milet derkeve şerîyetekê ji xwe re çêbike bibê ino ez li sivîla naxînim. Ne ber ketiye sivîla bî be ji ji ber ku di hilfin NATO de ye îşte bibê ez li terorîsta dixim. Ema terorîst kî ne? Ne zarokê me ne. Yanî em ne aşiqî şer in. Em mecbûr e xwe biparêzin. Em mecbûr e yanî mesela zarokê me sîlehê rakin. Ma kî ji cîhanê hez nake, kî ji heyatê hez nake. Lê demê hîro şerekî wiqasa giran ser te de hat, tu mecbûr e sîlehê rakî. Tu mecbûr e parastina xwe bikî. Belkî we dît jî û me got jî û dîsa jî ez bibêm 58 roj şer bi ser me de hat. Û dîsa me karê xwe jî dikir, dîsa em li kêlek hev dibîn jî, dîsa me wekî dibên deş Efrîna xwe ber neda. Lê ema 58 roj arta dîtin me ji zereyekê çêbibe, rêxistinê biryar kişand, yanî biryar stand em ji Efrînê derkevin. Belê. Rast e, yanî te jî behsê kir. Te tiştek balkêş jî got dîsa. Siyaseta dijmin yê li Efrînê jî dayî meşandin, yê li Şehba jî siyaseta tirsê bixe dilî milet û him birçîbûnê jî li ser wana bimeşînê. Me dît yanî lê nêzî sivîlan dixist ji bo dev ji axa xwe berdin darê zorê wan koçber bike. Me ev ev rastiyek bû yanî di Efrînê de hat meşandin. Yadê niha wexta li wê derê we şehîd radikirin di bin êrîşa de we şehîdê xwe çawa radikirin? Li Efrînê wexta êrîş dikir helbet şehîd jî hebûn. We li wir xelk çawa kom dibû, çawa şehîdê xwe oxir dikirin? Bi Xwedê yanî bi şekil am belkî yanî destpêkê demê şer sivik be şehîdek didi. Ê ema di wê şerî dijwar de pir cara bi dehe şehîda. Milet bi giştî bi xwe kom dibî. Ji ber ku zarokê min e îdin e îdin e îdin e îdin e yanî bi hezaran milet kom dibî. Şehîdê xwe radikirin û bi tîlîlî û bi serbilindî yanî carna te dî dijmin çi nas dike ino hev kesna tîlîliya dikin. Hev tîlîlîna li hember dijmin sîlehek bi kar dikirin. Ne ino ne berketîne kesî ber zarokê xwe nekeve tune ye. Lê bila dijmin nebê mesela ez zarokê van şehîd dixim ez îrada van bişkînim ez van zehîf bikim ez van tune bikim lê tu carî dijmin bila bi wê nefkire. Tu carî yanî xwestekê dijmin Bila pêk nete û me nedihişt pêk were jî. Belê. Belê di yanî di dîroka şoreşa Rojava de ev tişt xuya bû. Yanî gelê me bi sîleh tu carî şer nekir, bi nasname û hebûna xwe şer kir, ji bo çanda xwe, ji bo maf bi dest bixe. Ya dê wexta biryara derketinê hatî girtin piştî berxwedaniya 58 rojan. Ew biryar bi te çawa bû? Wexta gotin êdî em ê derkevin ji Efrînê. Te du derê de te çi hîs kir? Ê Xwedê yanî Şuûrê te çi bû? Pir giran bî. Îro axekê te li ser ciyan bikê, zaroktiya xwe yanî bi her tiştekî. Bi keniya xwe, bi baxçeyê xwe, bi avê xwe, bi zeytûnê xwe, bi dar û berê xwe, bi her tiştekî xwe di werê di çend saeta de tu mecbûr mecbûr tu ne bi kêfî xwe tu li pişt xwe bêlê û tu derkevî tu pê de hesê tu zarokê xwe li şîn xwe dêlê derê. Axekê ku tu tê de mezin bî tu pê girêdan çêbûye. Pir zehmet bî, pir bi êş bî. Û biborîne wexta di çiyayê Lêlûn re hûn derketin, wexta qafile bi rê ket hûn derdikevin. Di çiyayê Lêlûn re tu tu carî di wir de di wê êvarê de tu sekinî, te pişta xwe da Efrînê, te tiştek got, te tiştek anî bîra xwe? Bîranînek bê mesela wextê hûn derdiketin. Wela dîsa ji ez vegerim dibêm pir giran bî. Yanî belkî em bibên yanî neskinî neskinî dijmin bi sanîkê neskinî. Me got jî nav gotinê xwe de jî derdorê dixist gi tenê milet derxîne. Milet bitirsîne, hêza milet bişkîne. Rast. Yanî wextê me re derdikeve tu pişt xwe din rê tu dibê Efrîna min qusîrê efû ke ez ne bi îrada xwe derketim. Dijminekî ova ne bi ser min de hat. We lêborîn ji Efrînê xwest. Yadê em bi hêvî ne, em hemî di wê hêviyê de ne, em jî bi we re di wê hêviyê de ne ku rojek ji rojan xelk çawa bi darê zorê hat koçberkirin, xelk vegerê nav mal û milkê xwe û jiyana xwe û berxwedaniyê xwe carek din li Efrîna xwe berdewam ke. Wexta hûn ji Efrînê derketin we berê xwe we da ku? Em ji Efrînê derketin me berê xwe da Şehba. We Şehba nas dikir berê? Bi Xwedê Em wek gel zêde me nas nedikir. Lê em û şervanê me li wir de cihê xwe girtibûn wan rêzgar kir. Zarokê me wir rêzgar kirin. Yanî belkî wir rêzgar nekirana jî em wek gel em hinda bibana, belav bibana. Yanî ev çi ez kanim bibêm xwestekê dijmin pêk bate. Aslan dijmin wextê wî tiştî dike Kurda belav bike, tine bike. Lê em qir bike. Zarokê me di wir de şer kiribîn, zarokê me wi derê bi dest xwe vanîbîn, me li wir xwe bi cih kir. Rast e. Bi we çiqas zehmet bû destpêkê, sala destpêkê wextê hûn koçber bûn, cara yekem hûn cihê warê xwe derdikevin. Wextê hûn derbasî Şehba bûn, we çi zehmetî dikişandin, di kîjan alî de bû? We çawa jiyan dikir di wir de? Bi Xwedê zehmetî me kişand nenekişand. Bes merekane bibê çi belkî naka jî min di nav gotinên xwe de kir. Ji ber ku wa alana bi taybet zarokê me ava kirin em giştî Efrînî bûn ne zêde zehmet bû. Ji ber ku em giştî Efrînî bûn me li wir xwe bi cih kir û bi rêxistin kir û dîsa me dest bi kar û xebatê xwe kir. Belê. Yanî we dîsa dev ji rêxistina xwe bernedan, kombûn, civakbûyîna we û li dor hevdû civiyan? Ez kanim mînakekê bibim ema demê em giştinî Şehba Yanî pir bi êş bî lê bes miletî kurd yanî dikane bê miletekî pir berxwedêr e. Belê. Pir yanî em yanî me re behsê bikê belkî bi saeta têrê jî nake. Rast e. Em zanin çi qasa êriş bi ser me de hatine, çi qasa tinekirinê kurda kirine meselen Şêx Seîd, Elî Rîza û xeyrî wê û xeyrî ne me got em çêrê bikin ê bi saeta têrê nake. Rast e. Miletekî fêrî wî tiştî bî, ne fêrî nû ew ê, yanî naskirî nû dijmin dixwaze wana tine bike. Ê li wi derê tiştê tewrî ez wek kesayet bala min kişandî, yanî bi wê êşê, bi wê zehmetê û dibistanê de bû, baran bû, cihê gemdere bû, binê jî şer tê de çêbûbû, pir xerabî bûbû. Miletê Efrîn dîsa wir ava kir bi çandinê, bi heta xane xane zebitandin, çadir. A tewra balkêş e kanim bibêm. Yanî hema her kesî ji ber xwe ve komîn ava kirin. Komîn bi rastî ez wek şexis ez pir wî tiştê ew bîm min got tiştêkê di Efrîn de çêbî li arê neçû. Erê em dixwazin tu behsa wî tiştî jî Komînê xwe ava kirin her kes tengê xwe re hat tewî komîn ava kirin xwe bi rêxistin kirin meclîs çêkirin. Dîsa wek berê vegeriya sazî jî ava bîn her kesî cihê xwe sazî de jî girt wekî dibên karê xwe jî berdewam kirin. Belê. Belê ya dîn ha me behsa zarokê te şehîd kir. Yanî bi rastî em dixwazin tu behsa şehadeta wî bikî. Çiqas bi te giran bû? Çawa yanî wextê şehîd ket, wexta te ev tişt bihîst, helwestê te çi bû? Tu wek dayikek kurd. Bi Xwedê ne me naka behsê kirê demê derketinê me ji Efrînê yanî êşik giran bû. Belê. Yanî carna dibên Carekê darbe li serî me re keve giran e bes di wê dem di wê wextê de du darbe bûn. Yanî êş zêdetir giran bû. Hîn derketina Efrînê me ji bîr nekiribû. Şehadeta wî jî hîn giran bû. Karê wî jî zaten nav ciwanên şoreşger de bû kar dikir. Bi rastî yekanim bibêm yanî heta deqa dawiyê deqa dawiyê yan dest ji karê xwe berneda belkî wek malbet wek malbet Belkî tu dihatê cem rûdiniştî ew nedihat. Li ser karê xwe bû. Şehadeta wî pir giran bû. Rast e. Şehîd namirin carek dinya de şehîd şehîd şehîdê me ne. Anê niha te dî berxwedaniya serdemê a duyemîn li Şehba dest pê kir. Wexta xelk koçber bû bi darê zorê hat berê xwe da Şehba. Di Şehba de hûn wek xelkê Efrînê we çawa parastina çanda xwe dikir? Xwedê belkî nika min di nav gotinê xwe de jî çêrê kirê. Demê em hatin Şehba me xwe bi rêxistin kir. Mesela me çêrê kirê saziya çand huner yanî her tiştek me ava kir. Belkî me di nav gotina de jî çêrê kirê. Hedefa dijmin tinekirina me ye lê ema bila dijmin baş dizanibe nika Kurda tine bike. Belkî min nika behsa şehîdê xwe jî kir. Mesela sibê eydê em diçûn şehîdlikê ziyaretê wan dikir. Mesela giştî Milet giştî giştî tûk dibî ana tu çiqa bi êş bê demê tu wî miletî li derdorê xwe dibînî bi rastî êşê te sivik dibe. We cejnê xwe bi hev re pîroz dikir şehîdê xwe re em derbaza cem hevdi dibîn wek malbet em derbaza cem carna hêzê xwe dibîn ew jî dihatin cem me. Yanê ekanim bibê meselen li Şehba me xwe bi cih kir heft sala di wir de em man me got hedefa me vegera Efrînê ye. Li wê derê me xwe bi cih kir, me xwe bi rêxistin kir. Yanê dîsa jî ez bibêm mandina me li wê derê vegera Efrînê bî. Heft sal e li wê derê belkî çiqas zehmetî, belkî em dorpêç bin jî, belkî yanê belkî we didît jî û dibîst jî lê ema hemare kane bibê dinyayê elemê gijî çavê xwe li ser me girtibî. Lê me dîsa dest ji doza xwe berneda, me dîsa dest ji Rêxistina xwe berneda, me dîsa dest ji axa xwe berneda. Belkî me Efrîn li şûn xwe hişt em hatin lê ema ne nû me ji bîr kir. Em ji mecbûrî derketin ji ber ku milet di qirkirinê re derbas nebe. Hedefa me mandina me li Şehbayê ji bo ku em vegerin. Veger bû. Anê te behsa dorpêçê kir. Wê çaxê dorpêçek ji aliyê rejîmê behs ve hebû. Li kêlek wê êrîş jî hebû. Êrîş êrî rojane me didît êrîş jî li ser axa Şehbayê jî hebû. Xelk li wê derê Yanî helwestê wan çi bû li hember vê êrîşê û di dorpêçê de çawa jiyana xwe didomandin? Kamp jî hebûn te dî. Yanî xelkê di wir de pêdiviyê xwe çawa peyda dikirin? Havîn hebû, zivistan jî hebû, xelk çawa jiyana xwe derbas dikir? Bi Xwedê ne me got yanî em dorpêçê de meselen em bên Rojava giştî cihê bêtrolê bî. Rast e. Lê ema dijmin bi zanebîn meselen em dorpêç kiribîn yanê meselen mazot ba, çi ba, derman ba, her tiştek we bernedida. Belê. Hedefa wê ya na çi bî? Qirkirina me, sarkirina me ji axa me, dûrkirina me. Di di carna dibên meselen însan anca bi qiçikê xwe, bi zarokê xwe, bi meîşet bifikire bes na. Belê. Em wek gelê Kurd, wek gelê ku ji Efrînê derketine hatine li Şehba bi cih bînî, Bi axa xwe kirin. girêdana me bi axa me, hedefa me em vegerin. Belkî çiqas jî mînak ez bibim kamp hebîn. Erê. Yanî kamp te dî te got kamp çadir e. Havînê yên tu nika tê de rûnişta. Çend Vistanê kamp jî bûn anê? bi xwe çar kampîn. Çar kamp. Kampa Serdemê bî, a Berxwedan bî, a Vegerê bî. Erê pênc ji xwe çar Çar bûn, kamp bûn, a çar pêncî. bûn, Yek jî digotin yek girêdayî kişte li Kiştearê jî hebû. Hewa hinekî dûrî me bî. Erê rast e. Xelkê di wir de çawa jiyan kirin, zarok, yanî di dorpêçê de em bixwazin nexwazin şert û mercên pir giran û dijwar hene. Yanî dorpêç jî hebû, şîrê zaroka çawa ev tişt hemî dihat peydakirin? Bi xwedê pir zehmetî, ne me got pir zehmetî didî. Yanî me got dijmin em dorpêç kiribîn, ji alî şîr de, ji alî dermên de, ji alî mazotê de, yanî însan pir zehmetî didît lê ema dest jê bernedin. Yanî berxwedan. Di wir de tu kanê bibê berxwedanê herî mezin miletê bi taybet ê binî kampa kirin. Yanî kes nikane li ser wana gotinekê bike. Hîro di germê havînê de tu di bin çadirê de ciyan bikê û çelê vistanê jî tu di bin çadirê de ciyan bikê. Yanî û dîsa jî dest ji doza xwe bernedan. Me got jî û belkî vê gotina jî di sê caran jî min tekrar kirî, mandina me, hedefa me em vegerin. Ne em em însan nîn koçber bîn. Ne em di refahiyê de ciyan bikin. Yanî dijmin got em ez ê vî tiştî bi ser vî miletî de bikim, qir bikim, tine bikim, ji axê dûr bikim, bêlim ji bîr bikin. Lê ema xwesteka wî pêk nehat. Rast e yanî bi rastî yanî xelkê Efrîn bi berxwedaniyê tê naskirin. Çiqas di koçberiyê re derbas bû lê tu car me me nedît dev ji berxwedaniya xwe berda. Yanî bi rastî bû mînak ji dinê tevara bi vê berxwedaniyê ji ber ne cara yekem jî koçber dibe. Yadê wexta carek din êrîş ser Şehbayê hatin û carek din jî koçber bûn. Ji xwe me got jî ne cara yekem xelk koçber dibe ê Efrînê. Cara siya wextê hûn koçber bûn we wê çaxê berê xwe da ku çi bi wer derbas bû dirê de? Xwedê ez kanim bibêm ew derketina me ji Şehba me berê xwe dayî Cizîrê ji derketina Efrînê girantir bî. Belê çima? Ji ber ku belkî min hat gotinê xwe de jî got li eno me li wir wek gelê Efrînê li wir ber xwe da ji ber ku em vegerin. Demê ku em ji Şehba derketin me berê xwe da Cizîrê pir giran bî. Pir û pir bi êş bî û giran bî. Ji ber ku. Yanî tu pê dihesî û min di qut bî. Te pişta xwe me demî em ji Efrînê derketin bi êş bî me got me pişta xwe dayê me Efrîn li şûn xwe hişt. Me em li Şehba me ciyan kir. Hedefa me em vegerin lê demê ge yan te xwestî nexwestî însan e. Însan e û îhsas e û meşaîr e. Demê ge em ji Şehba derketinî pir êş bî pir zehmet bî me got hîn em dûr ketin ji Efrînê. Em hatin yanî em zanin Cizîr jî fere ye. Em li Cizîrê belav bûn yanî belkî Tebqa û Reqa û Hesekê û Qamişlê û Dêrikê lê dîsa carek din milet xwe bi rêxistin kir. Carek din koma ser hev dibîn, carek din xwe bi rêxistin kirin. Yanî dijmin nikane xwestekê tiştê dixwaze pêk bîn were. Erê êriş tê ser me û wekî dibên Şerekî ne şer'iyet dike, şerekî ne şer'iyet. Medîne şer çûne. Bes ama şerê ki dibe bi ser taybet bi ser Kurda te tê yanî tu carî li tu der ev şera nebîye. Û dinya alem gijî çavê xwe girtîne li ser me yanî ê me jî em li benda kesê neskîne. Ji ber ku dinya alem gî em zanin gor mesleheta xwe nêzîk dibe. Nemaye wan însaneta wan riha hîro zarokek zarokê biçûk biçûk bi şîr bi rê de min ji bîra kir bigota mesela em ji şaba derketin me berê xwe da ew ê li ser rê belkî pir gotinî xerab datin kirin. Çeta bi me re dikirin. Digotin ku da derin em li dû we ne em ê we tune bikin em ê we qir bikin em ê heta qendîlê werin me digot werin hûn çi dikin bikin. Em jî wek gelê Kurd yanî heta yek ji me bimîne jî Em ê berxwe bidin. Ji ber ku hedefek me ye. Ji mirinê wê de tir tişt tune. Însan jî carekê dimire, ne rû bi rû dimire. Me re mirin bila mirineka bi rûmet be. Mirinek bi rûmet rast e. Yani tevî ku tiştê we dîtî di koçberiya yekem de carek din û koçber bûn. Tiştê nexweş jî di rê de ji wir de hat gotin. Ne ji cî rêzê bû. Ji ber îro tu Sûriye û ew Sûriye û her kes Sûriye û her kes mafê xwe di vê axê de heye. Ya dê niha ez dixwazim nas bikim rewşa gel Koçberên me yê Efrînê yenî li vê derê bi giştî yenî çawa ye, çi zehmetiyan re derbas dibin? Bi xwedê ev te re bibînim ku zehmetî tune, zehmetî heye. Belê. Hîro meselen mînak min got şehba em hatin, şehba şer tê çî bû, bî kes tune bî milet xwe tê de bi cih kir. Lê mînak ez bibim Hesekê berê miletê Hesekê tê de ye. Belê. Belkî ji her derekê jî hatiye. Ez mînak li Hesekê me bibim Hesekê milet tê de ye. Lê tu hîro demê ku tu derê malekê dibînî tu zehmetê dibînî. Yanî zehmetî heye ne tune ye. Bibe te xwestî nexwestî bi rastî wek gelê Efrînê pir êş dî û pir zehmetî dî û hîn dibîne jî û yanî em kanin bibînin û hîn jî ber xwe dide. Zehmetî heye ne tune ye. Ji her alîkî ve yanî. Em bên rêxistin dibe alîkar dibe ne nabe. Bes te xwestî nexwestî me got jî îro di Hesekê ye, gi Qamişlê ye, gi Tebqa ye, gi Reqa ye berê gelî gindî tê de ye. Ne ciyekî boş e. Di demê tu derê dikê xwe bi cih bikê tu zehmetê dor de pir dibînî. Yadê niha di dawî de dixwazim hêviyê te nas bikim. Hêviyê te çi ye? Daxwaza te çi ye? Tu bibîstî rojek ji rojan xelk hûn vedigerin, hûn vedigerin Efrînê. Cihê yekem tê berê xwe bidê ku û niha jî ez hêviyê te dixwazim hêviyê te çi ye nas bikim. Bi Xwedê belkî min nav gotinê xwe de jî got me ewqas berxwedanî kir, me ewqas zehmetî dît, me ewqas êş dît, hedefa me vegera Efrînê. Hêviya me li dinê tev de Em vegerin ser axa xwe. Belê. Xewn û xeyalê wan şehîdna pêk were. Rast e. Xewn û xeyalê wan berî me pêk were. Ji ber ku xwesteka wan be. Ji rih batir tiştek tune ye. Wan rihê xwe fîdayî axa xwe kirin. Xewn û xeyalê wan pêk were. Û zatî naka te belkî pirs kir jî gez berî gişt ki herim ekê berî xwe bidim şehîdlikê. Ji ber ku wan ji me re kir. Ew mîrasa wan ji me re kand. Bi saya wan. Bi saya wan e ne ema. Yani em gî zanin dijmin ne dijmin dinyaya alemê tev de tu ked nedê tu tişt neke tu xwarinê çê neke tu naxê. Yani bi hezaran me şehîd da xewn û xeyalê wan pêk were vege hedefa me vegera Efrînê û a yekemîn jî berê xwe bidin şehîdlikê. Helbet xera jî kirine bes dîsa jî dikanê bê bîna wan heye mîrasa wan heye li wê derê. Belê yadê em jî di wê hêviyê de ne em hemû vegerin Efrînê. Û em carek din bibin mîvanê mala te û bernama serpêhatiya malkê li ba te çêkin. Ser sera ser çav. Înşallah jî hêviya me jî em carek din em giştî em hev dil Efrînê bînin belkî xelkê vi derê jî dibê û vegerin em jî vegerin cem we ji ber ku Efrîn ciyekî pir xweş e ciyekî çandê wî pir xweş e û înşallah jî ev tişta bibe. Ev tişta jî ne tenê bi gotinê înşallah bi kedê qehremanê di me şehîdê di me û kesê heta naka di seqemê de di sermê de di cebha de berxwe didin. Di sayê wan de înşallah vegere bibe û nêz û ne dûr. Înşallah em jî di wê hêviyê de ne. Gelek spas ji bo te. Sax bin ser çava. dibêjin Efrîn û xelkê Efrîn her kes dizane ku li kêlek zehmetiyên jiyan kirine kêlî bi kêlî ji hêzê û berxwedaniyê hebû. Gelê Efrîn bi berxwedaniya xwe mohra xwe li dîrokê xistin. Di nav çend salan de dan xuyakirin ku girêdanbûna wana ne girêdanbûnek erdîngariyê bi Efrînê ve, lê girêdanbûnek bi nasname û hebûnê ye. Ji cîhanê teva re ev tişt dane xuyakirin. Bi vê awayê jî em gihiştin dawiya bernama me. Heya bernamak din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.